Belê em ê çina li ser sînorê Kobanê rojnamevan Zara Misto bi rêya telefonê me re ye. Dem baş. Dem baş ji bo te û temaşevanan. Belê çi li Kobanê heye îro? Belê bi rastî aniha bi berî niha wek êrişeke ezmanî hebû top hate topbarankirin bargeheke DAIŞ'ê li aliyê rojhilatî û başûrê Kobanê û di encama wê de wek topan û agir derket li kêlek wê DAIŞ berdewam dike wek qesfa li orta bajêr, merkeza bajêr û alî kaniya Mişidê. Wek rapora ala jî hatî hêza Kurdî êvarî kanibû wek mekteba Yermûk bi dest xwe xista û hinek deverên wek muhîtî merkez seqafî navenda çend û hunerê li wir jî giya ke bi dest xwe xist û li aliyekî din şer li aliyê rojhilat jî derket lê ti pêşketin çênebû pêşketina hane herî girîng kanibû Hêza Kurdî li alî Başûr û Rojhilat wek pêşta here vaya Başûrê şara 48an li wê derê cihekî nû dest xwe xist, cihekî gelekî girîng e eskeriyên wek mekteba Yermûk û merkez Seqafê li kêleka wê êrişek hebû xwe tenzîma DAIŞ dixwest wek otomobîlekê seyareke mufexex derbasî Orta bajêrkê ji alê xwe ve hêza Kurdî bersîv da kanibû ew bi teqandina berî bige orta bajêr. Belê. Pêşmerge doh ji Arkê re ragihand ku ji 70 heta 80 ji sedî ji Kobanê di destê hêzên Kurdî de ye. Dema ku xelk ve agahiya dibihîsin berê xwe nadine Kobanê. Xelkê li ser sînor yê koçber. Belê pirsa te min kabûkî bi berî kira dengê te qut bû ger mecal hebe tu dubare bikî. Belê ez ê dubare kim. Wek hat ragihandin ji aliyê Fermandeyê Hêzên Pêşmerge ku ji 70 ta 80 ji sedî ji Kobanê destê hêzên Kurdî de ye. Dema xelk va agahiya dibihîzin nabêjin em ê vegerin malê xwe, em ê vegerin Kobanê. Belê bi rastî rewşa vegerê hinekî gelekî zehmet e. Ez nizanim meselê nisbe tevî ku çiqas e em nizanim lê şer berdewam e. Rewşa sivîlan gelekî li vir bajêr de xerab e. Ew bi dehan rêyê top li ser sivîlan tên ser xelkê re tên. Bi rastî ji vê jî wek pêwîstiya kerîdorekî divê ji Kobanê re navbera Tirkiyê û Kobanê ji bo parastina jiyana sivîlan. Qanûn bêjin heftê aliyan berdewama veger hinekî xefet li gavê xelk kesî hane şervan biha bivegerin ew bi xwe vegerin li meselê sivîlan gelekî zehmet e hîn xeber heye bi Li ser sînorê Kobanê rojnamevan Zara Misto tu bi me re bûyî bi rêya telîfonê gelek spas.